عیسا هەر دوازدە شاگردên xwe dişîne. Îsa her duwazde şagirdên xwe civandin li ser hemû cinan û ji bo qenckirina nexweşan hêz û desthilatî dawan. Wî ewşandin da ku ew padîşahiya Xwedê bidin bihîstin û nexweşa qenc bikin û ji wa re got: tiştekî ji bo rê bi xwe re nebin, ne dar, ne tûr, ne nan, ne pere û ne jî du kiras. û xaniyê ku hûn bikevin êde li wir bimînin û ji wir bidin rê. û li her dera ku ew we qebûl nekin, ji wî bajarî derkevin. û toza lingên xwe biweşînin, da ku ji bo wan bibe şahidî. Şagird derketin gund û bi gund geriyan, wan mizgînî da û li her derê ku nexweş lê hebûn ew qenc dikirin. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşik û birayên hêja.